Serkirdeyên Kurdistanê bi boneya salvegera 32an ya kareseta Enfalê li dijî miletê Kurd daxuyanî belav kirin. Serok Mesûd Barzanî di salvegera 32emîn ya kareseta Enfalê ragihand, Her çende li salên derbasbûyî de hewlên zêde ji bo jinosayîd nazdana pêla dirundiya Enfalê li ser asta navdewletî û qerebûkirina kesûkarên qurbaniyan hatine dayîn, lê belê mixabin heta niha encamekî wiha nebûye. Serok Barzanî dibêje pêwîst e ew hewlên bi jinosayd nasandina Enfalê li ser asta cîhanî berdewam bibin û bigihine encamê û dewleta Iraqê jî berpirsyar e li qerebûkirina kesûkarên serbilindiyên Enfalkiriyan û pêwîst e hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi baştirîn awayî xizmeta malbatên şehîdên Enfalê bike û termên pîroz yên hemû şehîdên Enfalê jî vegerîne ser axa niştîman. Serok Barzanî di dawiyê de got, Di 32emîn saliya destpêkirina Enfalê de hezaran silav ji bo giyanê pakê şehîdên Enfalê û hemû şehîdên Kurdistanê re dişînim. Serxweşiyê li malbat û kesûnkarên serbilindên Enfalê dikim. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî di bîranîna salvegera 32ya saliya pêla ji navbirina Enfalê de bi rêz û rometê ve wan hemû qurbaniyan bi bîr tînin ku li wê tawankarî û jinosayîdê de canê xwe gorî kirin û serê rêz û hurmetê jî li ber giyanê pakê wan û tevahiya şehîdên Kurdistanê û silav û rêz jî ji bo malbat û kesûkarên wan ên serbilind be. Enfal yek ji dirûntirîn tawanên dîrokî ye ku jin, mêr, zarok û pîr nenasî û bi bê ûjdanî hemûyan pêk ve berev mirina bi kom bin ax kiriye. Ew siyaseta regezperesta behs bûye sedema wê yekê ku tenê li pêlên Enfalê de ji bilî li wêrankirina hezaran gund û bi dehan bajarokên Kurdistanê zêdetirî 180 hezar welatiyên Kurdistanê canê xwe spartin û komkuj û bi zindî bin ax kirin. Divê hemû hewlên me ji bo ew ê bin ku bi tu awayekî rê neyê dayîn careka din gelê Kurdistanê roberî wê tawankariyê û jinosayîdê bibin. Divê dewleta Iraqê jî wekû erkê xwe yasayî û exlaqî bi awayekî cidî berê xwe bide kes û karên qurbaniyan û wan qerebû bike. Herwiha Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî daxwaz ji civaka navdewletî kir van tawankariyan bi jinosayîd binasîne. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî bi boneya salvegera pêla Enfalê ya 32an got ku îro 32 sal bi ser mezintirîn pêla jinosayîdkirina gelê Kurdistanê re derbas dibe ku pişkek bû ji zincîra pêlên jinosayîdkirinan û armanc jê nehêlan û jinavbirina nasnameya neteweyî ya Kurd û gelê Kurdistanê bû. Bîranîna wan tawanên mezin ku li beramberî xelkê Kurdistanê û li ber çavên cîhanê hatin encamdan bi hezaran kesên bêtawan tê de bûne qurbanî. Nabe tenê bîranîneka asayî ya êş û azarên me be, lê divê bi hemû şêweyekî hewla ji navbirina wê hizra şofînî û regezperestê bihête dan ku li pişt encamdana tawan û jinosayîda wê Enfalê ye ku piraniya deverên Kurdistanê li xwe girtibû û birîneka kur di laş û hişê gelê Kurdistanê de û nayê ji bîr kirin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî got jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê di demekî de ku dirêjî dide hewlên xwe bo nîvdewletîkirina keysa Enfalon û nasnandina wê bi jinosayîd û berdewam jî li xema başkirina jiyana malbatên şehîdan û kesûkarên qurbaniyên şalawên cînosaîda Enfalê ye ku pêwîst e dewleta Iraqê Berpirsyariya destûrî li qerebûkirina van tawanên mezin bixe di stoyê xwe de û diltenahiyê bide ji dubare nebûna wan di ayîndê de.